Parso Îdo Xwedê berê min Nasiriyê bûn em ji têref hatîn Nasiriyê. Ji têref em hatîn Nasiriyê xelk hemî li têref de bû. Dohla bû teref bû. Hemî ji têref ava bû. Nasirî ji têref ava bû. Qoysu ji têref ava bû. Girê Zirka ji têref ava bû. Hemî Feyadê ji têref ava bû. Ahdîka ji têref ava bû. Ev gundên Misqora hemî ji têref ava bûn. Hemî têlêk bûn, hemî vî gundî bûn, hemî ji têref ava bûn. Û pavêje wextine, wextê Xwedê ne. Gundê ji xwe re li vî alê jê re çêkirin. Ay bele. Esasa hemîçka têref bû, pişt qerê. Esasa hemîçka li wê derê bû, têref bû. Û esasa a berê hemî li wê bû. Ev Xwedê 10-15 malik li Nasiriyê bûn, 10-15 malik li Nasiriyê bûn. 400 malikî li Dohlê bû, li ser şarhê bûn. Di Qoyisê 400 malikî bû berî ti cum'a. 400 malikî bû. Li Adîka 10 15 20 malik bûn. Hema hewhanikê herikî herikî 10 15 20 bû, hinika 30 bû, hinika 100 bû. Wiha bû, gundê wiha bû. A vê derê wala hemdullah niha qenca a qenca nihanikê hemdullah nihanikê qenca ji xwe re şixulê dikin û fervana dikin û vir de çin û wir de çin û hemdullah niha qenc. Na wala min li vê derê bi xwe bûn em hal van xanokê de habûn. Van xanokê me diqerê. Em li vê derê bûn ew li şarê bû. Deheşî li şarê bû. Em li vê derê bûn. Êki ba me de nehat. Carna hatin wiha li vê re hatin per Şerfedî. Xebera wan hatin vir de êk nehat. Ji wê darê û vir de êk nehat. Me nedît. Heke hatin jî me nedîtin. Na wala me nedît. Pez bû, cuhd bû, dexil bû, tiştê wiha bû. Tiştê wiha nikê bû. Eşîretê eşayîrî bû. Ha. Pez bû hinika dexil diçan, hinika pez diçan. Pez ji xwe re xweyî dikir, hinika çon şixul ji xwe re hema herikî awakî miîşeta xwe Xwedê debarê dikir miîşeta xwe dikirin. Xwedê niha heywanê me tu dibênî ev sal baran niha te mî ê min dikîn. Emî ê min dikîn çê çi wê vê qûnê û vê ca emî ê min dikînin mal sibehê û êvarê nîvro û êvarê ê min dikîne tiştik nîne. Ay wele pa her fêda wî hîna em kehra difiroşîn em carna bizna difiroşîn em ronî difiroşîn em hilî digirînin ji xwe re ay wele fêda wî hîna. Li hêjîrana, hinarina hinek pirteqal in, hinek hinek fisteq in. Mişikla par ev salê pîs bûn, ev salê pîs bûn. Wela par qenc bûn. Par ez bar dikim wexta tenik hêjîr jê hat. Ha, ez bar dikim bû tenikê hêjîr. Ay wela em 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 li vê derê tenê di vê çolê ne hekem ne ji wan reza bû em aciz dibûn. Em çîn nêv rêz û em şixulîn û em binê wan çêdikîn û kolîn û av didîn û guhê xwe didîn em xwe pêş bîr dikîn. Dî nav xwe tê bi şera ava ye. Heke bi şer tê re nebê xirî xerava ye. Heke niha tu bi tenê çolikê ji van bî hewka te jê nîne. Heke niha 10 malbend dîsa qence. Cihê zilam tê re bene bi dilê me ew der xweş der. Xwedê niha em sê çarikî ne em hîne wiha malika li dereha qesir kel dereha ye ev ev du mal ne li vê derê ev du do ne li vê derê hemam çar pênc malên ew ê ha hinik ne çar pênc mal li dereha ne. Hinî serpezê xwe ne hinik res çêkirine ji xwe re hema Xwedê rêberiyê dike. Halo mira. Bavaneke mala Heskerê Osman Paşa der û bereka lê da min el Hemê Kinê. Belê serê Hemê girînê ne xîveta lo nexşa adira hay lo mîro hay lo keko. Belê te xwe danê şirê lo şemharîro. Belê te heşî piro lo bêta piro. Welo te fincan piro lo qehwa tiro. Ez nadê nadê nezamê nadê. Dez nadê nadê nezamê nadê. Gundê ma Dola ya, Qadisiya ya û vêca em ji wê derê hatin vê derê. Vêca em hatin ser pês. Ê Xwedê ev darê ne û peza. Reze û peza. Ê Xwedê gelek şixulê ji pês re divê. Rabûn û rûniştin sibe heta êvarî jê re divê. Ê û vêca baran nehate ev havîn hemî çojî weke zivistanê dî me mistemrê min dikê. Ew hev meylona dewacin kirî me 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 5 meylona ceh kirî me bê 4 meylona ka kirî û vêca ev lola tu bihniya tijî jî be û tu newa mabû. Xwedê di vê derê şeş heft malên di vê derê mala Mam Parsoa û ew jî dîmit gundin. Û ay wela rojik nîne neyin, rojik nîne neyin. Carna ji heft teran pêl tên, carna her roj hinek tên zehra tîrban vêca tobarka wî bayê Hecî î bawê bê tê. Ah, wî bayê Şêx Kurêş Hecî bawê bê tê tobarkê ji xwe re diba. Xwedê wextê fermanê çend gund me bi ser me re hat me hemû xweyî kirin. Xêra Xwedê ava xweş tê. Hecî î ava xwe eyrî bû, hecî nanê xwe eyrî bû. Xwedê kurik 24 saeta ava ha qesela avê ye, dî me bi kerê tanî û mişka ji xwe re valat kir û xwe pê şûştin û xwe pê xwarin û vexwarina xwe pê çêdikirin û Xwedê ta bi xanê pêzê me ha me jê re vala kirin û me bi con kirin û keftinê. Daiş a ista şar'ên borî ha van ba wî girî ne borî. Ez ba wî girî min ne borî bes me newêra min xanê me ne li vir bûn. Me hev kiş vî mîçê nekiribûn xanê me tê wê ber wê nîvalê de bûn. Ne ev cî bûn ê wiyaltir bûn. Vêca em çon tê şikeftê ciwê. Mehekê mişkeftê ciwê bûn bi tirî jî heta nikî ji vir çon. Xwedê ava me ji sîba hevan av hene û sîba heger etilî ben û kehrim nebê av nîne. Û vê ceka sîba hemdele ji Xwedê niha qencin. Ev sê çar sîba ne, ev sê çar sîba ne. Ceka şixulandin û sondê avê ser darê xwe dikin. Welleh heke bihar bû, welleh te ax bilind kir bû bi şer xwe ya nakir. Ji tên seyrana. Vêca heka em girtî baran hat bû bihar xweş bûbû. Vêca meha êk bigire heta nikî meha pênc heta meha şeş te ax bilind kiribû te bi şer nadî heçî bû komika du sê teran pê li ba êk bûn ji xwe re reqs dikirin û dîlan dikirin û xwe li wan nîsandin û xwarina xwe tanîn van dera çêdikirin û û heçî çi eyrî bû hat bû got hinika digot min ji xwe eyrî ne û hinika digot min ji Ji dara eyrîne û hinka got min ji gazêr eyrîne ma ji bîra kira û wasî nikê ma dayê çî hatbû çi ma dayê. Belê min ê Xweda Tirkê û şarê Nûrê ev serketin ser serê herema laluna bira abo mam û birano keko. Bila Xwedê bava neke mala hezkirê Osman Paşa der û bereka lê da min el hemê û kinê. Belê serê hemê girînê ne xîveta lo nexşa adira hay lo mîro. Haylo keko. Belê te xwe danê şirê lo şemhariyo. Belê te heşî piro lo bêzak biro. Welo te fincan biro lo qehwa diro. Ez nalê nalê nezamê nalê. Ez nalê nalê nezamê nalê. Haylo mino vezê kurda dest nadin û cê ketê lo deşteka teng apo mamo brano keko. Belê min dêr mala xwe daye dengê top û tivingê ê Osman Paşa ser serê û hemê bikin êb lo dabûna teng haylo mîro haylo keko. Belê şadê nişûdê hemê gelek hene ez bêjê telaqê bê fito heta serê bavê nûrê sila şêwî saxa. Ew ê tijara xortê kêkan û bilêş nabîne ê cilê hikûmetê lo cilê teng haylo mîro haylo keko. Belê te xwe danê şîrê lo şemharîro. Wele te eşîr piro lo bê tekbîro. Wele te fincan piro lo qehwe dîro. Bawo mamo dest nadê nadê mez nezamê nadê. Alo mina wazê kota desta sirê ketê lo deşteka bike dîşe apo mamo brano keko. Bila Xwedê bavane kemala hezkirê Osman Paşa li ser serê bav û apê min nûrê ew ê sibê kirê la xweşê êrîşe haylo mîro haylo keko. Ez ê hef mixabin xwazim nava bavê mala hezkirê Osman Paşa ew ser serê hemê digerînin lêv xîweta lêv şadira la li baxşîşe apo mamo brano keko. Dest nadê nadê.